Ev camêra xelk tu çawa yî? Azîzî. Tu xelkê ku derê? Xelkê Şêxane me hatê. Şêxane ev sîlaheke vî ye, sîlaha vî camêrî ye, sîlaha wî gelekî cuda ye. Saxî. Zirne ye. Ev tune be Seyda. Ev tune be govend nexweş e. Ne? Tamam. Govend bi çi xweş e? Bi def û zirnê xweş e. Berê modêl ev bû yanî berê tembûr û saz û stran ew tune bûn yanî keman û tiştê wer tune bûn. Def û zirne hebû. Folklora. Tu çend sal in lê didî? 38 sal e. 38 sal? Tamam. 38 sal in zirnê didî? 38 sal e. Te ji bavê xwe girtiye? Na na. Ema fikra min bî. Walla. Ciwan bê re wergirt min jî. Çi stran bê zanî lê bidî? Ema çi Çi rengê govendê bê zanî lê bidî? Çi rengê bide lê dem. Tu westa nabî? Na na. Baş e. Xwedê qewet daye me ya. Ez nabêjim lê bide. Tu çi qas dikarî dirêj lê bidî? Gelek. Saetekê? Du saeta, sê saeta. Ema berdewam were tu avên me kar ke lê birêne sê saeta, sê saet û nîva. Sê saetan lê bidî? Ha, sê saeta lê didî. Nefesa te qut nabe? Na na, hemdullah Xwedê saet û qewet daye me ya. Sê saetan li ser hev? Ha, tamam. Gewriya te ziwa nabe? Na na. Gewriya te ziwa nabe? Na na. Walla. Walla ma Xwedê kiriya rizqê me ya qewet daye me ya Xwedê. Êzîdiyên Şarya ye. Ha, gel tîpa Şarya me. Tîpa Şarya ye. Hevalên wî li vê derê bûn. Dikarî niha lê bidî? Ha. Walla. Bira lê bide. Bira lê bide. Baş. Kurt kurt ez dixwazim kurt tê bidin. Kî ma em pê re neaxivîn? Kî ma? Kî ma em pê re neaxivîn? Ew çi ew jî şariya re ne? Tîpa şariyayî were vê derê. Bir eger eger kanibûn lê bide. Ewa tîpa hemû tîpên şariyan e. Min ji we re berî niha jî behs kiribû. Ê şariyê werin vê derê bira zirnevanên we, zirneciyê we hûn jê razî ne. Xweş lê dide. Belê gelek. Walla. Dahol jî hat temaşevanê nîşan. Çi ev xweş e yanî binêrin îro em behsa siyasetê nakin. Baş e. Îro ez ne li stûdyo me. Îro bultenê pêşkêş nakim. Nûçeyan naxwînim. Îro li dinyake din im. Ji xwe re hesab bikin. Di nava hunerê de me. Di nava govenda kurdî de me. Ji her çar parçeyên Kurdistanê me folklora kurdî, çanda kurdî anî ser ekranê Rûdawê. Ji xwe re hesab bikin. Min got me sînor rakir weke her carê me Kurdistan weke tabloyekê anî ser ekranên Rûdawê li vê derê ji Dihokê. Bi kurtî. Loy loy delal wî de loy loy delal de loy loy delal Hînkaya welatê bû za bo delal şînkara qireş daxê bo delal hey piçûko bi qama min re mezin bû de hey lo de hey lo hey lo delal Bêje delalî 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 delal Hey de paşo rê dîro sefer kêşo ser welatê me cûmeyê ez û tu ne qurban lo lo.